Ji ber 25 Mijdarê şideta ser jinê hatiye çêkirin, jinê sê xwişkît êk bûn, her sêka dijmina ew her sê xwişik kuştin, rabûne ser xwe jin dîtin jina bindest e, dîtin jin dîma di mal de ye, dîtin jin karekî û xebatekî naka, dîma bin zilm û zoriyê de ye. Ew her sê jin rabûne ser xwe, şideta ser jinê rakin, jinê pêş biêxin, jinê perwerde bikin, jinê zane bikin, jinê şareza bikin, êk nikare bê jinê bin dest biêxê û jinê qetil bike. Ew jî wê rojê rabûne ser xwe, ji bo jinê ew her sê xwişik hatine kuştin. Wê em jî weke jin, weke tevgera jinê di Êzîdî, em jî û jinê di Şingalê di Êzîdî em rabene ser xwe. Em jî xwe ber xwe bidin, xwe zane bikin, xwe perwerde bikin, xwe bielîne silahê û da dijmin nikare bê destê xwe ser me rabike. Em berê Tiştê hosa ser jinê hebû, jinê nikarî ji mal derkevê, jinê nikarî xwe pêş de bêxê, yekem girtinî tiştek kombûnek tiştek çêbûba di malbatê de, di eşîrê de weke tu jî digotine jinê neaxive here tu ne tiştikî ye. Bes niha nikê ser ruhê wan şehîd e û ser wê avakirina wan her sê xwişka, her çar xwişka rabûne ser xwe û şideta ser jinê rakirîn ku bere jin rabête ser xwe û jin pêş bikevê. Û fikrê serokatî ev ya ev 20 û hinek sal in e heta roja îro jî fikrê serokatî ev 11 sal ne kefte nêv Şingalê de fermanê were jin rabûye ser xwe jin xurt bûye û zane bûye û elimiye silahê û jin kefte esayîşê de kete YPJ'ê de û kete YCŞ'ê de em jî destxweşiyê li wanê dikin û em destxweşiyê li van jinê di meclisa jî dikin. Di wê fermanê de şehîd hatine dayîn û dak û xwişkên me hatine revandin û heta niha jî hî hezar bi tir maye destê ê dijmin de tiştekî xwe ya nîne û ev ê xelas jî dibin her heval xelas dikene û tînine rizgar dikene û dikirine em destxweşiyê li wan jî dikin û her jinika esa min çêtê bangewaziya min ji wan re hene rabene ser xwe dest bavêjine A xîretê û şerefê û namûsê dest bidene êk û bes xwe bikujin û bes xwe bişewitînin wek bedêlan xwe bikujin xwe bişewitînin be tevlî îtacê bibin xwe bi rêxistin bikin û xwe zane bikin da bes kuştin jî nef miletê me êzîdî de çê bibê ev tiştekî ney baş e û ev tiştekî Ji da ku bava re jî bi zehmet e û bangewaziya min ji da ku barba jî re heye. Zewaca kiçik bila nebê. Bere qîçê xwe û zarokê xwe şîret bikin. Bere bêjinê ev tişt wisa nike. Zewaca kiçik kirine mesûltî heye. Kiçikanî zewicin ew salekê dibe min zarokî tînin tê berdan dîsa tê çê êkî dibibe. Ev jî tiştekî ney minasib e. Nêfê me Êzidîya de ev tiştê wisa nebû. Weke em girtinî weke îslametê du jina û sê jina ben bangewaziya min jî ji miletê me re heye û bera ser hêwî nezewicin û bila wan însana bibin însanê em girtinî î şareza î berkeftî ê pê bisitirê. Bangewaziya min ji xorta re jî heye. Ev ji bere bi jina re dipeyivin. Ew ji ber ev jina re nepeyivin. Çi deî ev jina re bipeyivin, jina bi mêr bê, ev zarok bê, mala wê jinê li mîratê biben, mêr bizanibê her du vêk re dipeyivin, ew mêr jî wê jinê berde wan zarokan mal de bihêlê, biêxtîn bihêlê, ji nû hinek êka dibê wan zarokan xweyî bike, xweyî neke. Çi tê serê jinê? Bangawaza min ji Da ku xwişka û baba re heye û bira re heye. Bere malê xwe şîret bikin, qîçê xwe şîret bikin û cilkê tazî bere ber xwe nekin, bere sitara Xwedê bikin û imşî sitara gelek jê min dîte di fîsboka de wan zalamê di emrê mezinê di kiçkok dibêjin ev qîç ev gelek tazin e, gelek bê sitar in e, em nikarin çine sûkekê, em çine dawetekê, çine derekê. Em qîç nî xwe taze dikin ev tiştekî ney minasib e û berê tiştê wisa nebû. Bera bangawaziya min ji wan qîça re jî here bera xwe sitare bikin. Ne eslû ez bêjim ela xwe spehî bikim û ez cilkên minasib ber xwe bikim we xelkê. Ne. Ev hemû şerê taybet e. Van mobayla Êzidî walandine, Êzidî talan kirine, xaseten qîçe û cihêle û jina û zelam ez hemû kar re dibêjim. Rast e ew berê fermanek bû me got. 75 ferman, 74 ferman hatine serê me, ew fermanek bû, ew borî, ew ku ew DAIŞ bû hatin em kuştin û ew çûn. Niha min fermaneka spî de ne. Şerê taybet ser me tête meşandin. Yanî nahêlin qîç ji mala xwe derkeve, nahêlin qîçê çê dikanekê, ne çête derekê. Ew tiştekî bila bere qîçet xwe şîret bikin, zarot xwe şîret bikin, filan tişt wisa ye, rêya rast herin, rêya xelet neçin. Çav li wan tişta dikin. Te dî filmekî tirkî tabiandin, ew film weke temtîlîkê ye çêdikin. Te dî xwe tê de kuştin ya xwe edam kirin ya xwe ew kirin, ew jî çav li wê yekê dikin. Ew fêm nakin, xwe aqilê xwe zef nekirine. Wê filmî temtîlînin, wî tiştî bi kar tînin. Û bi rojê hemûyê dinivistîne. Ev tiştekî xelet e. Ev fermana spîye ser me tê te meşandin. Berê digotin jin pes a metbexê ye, a zaraw xweyî kirinê ye û zaraw anînê ye û jina di mal de bê dernekevê. Hewa fikrê serokatî keftiye nêv me de. Jin pêşkefta, jin şareza bûye. 25% jin pêşkefta û em ev hemla me dest pê kirî jî em van daxwaniya didin û em van ser nîmera didin û em van ser ragihandinan re dipeyivin, em dibêjin 50% heftî jî bere ser bikevê, daxwaziya me ev tişt e û em xêrhatina we dikin û dîsa nikê ez bibîn bangawaziya me ji gelê Êzîdê re heye, rabin ser xwe xwe perwerde bikin, xwe zane bikin da kêfa dijminê li me neyê.